Li herêma Efrînê rewşa emnî û rewşa xizmetguzariyê roj bi roj xerabtir dibe. Di nava hefteyekê de weke nimûne du teqîn li bajêr çêbûne, kesek hate kuştin û gelek kes jî birîndar bûn. Meselen cadde û kolanên Efrînê jî tijî çal in. Meselen baran dibare, ew çal tijî av dibin, ne mirov ne otomobîl kesek nikare di ser wan riyan re bimeşe dibin çirav yanî. Piştî sala 2018 yanî piştî dagirkirina Efrînê ji aliyê Tirkiye û çekdaran ve dî hem rewşa bajêr hem rewşa xelkê di hemû alî de gelekî xerab bû. Rewşa ewlehiyê li herêma Efrînê û bi taybet li bajarê Efrînê her diçe xirabtir dibe. Dîmenên teqînan li cade û kolanên bajêr dubare dibin. Ev dîmenê teqîna herî dawî ye ku roja Înê çêbûye. Di nava hefteyekê de du teqîn li bajêr çêbûne ku kuştiyek û heşt birîndar li şûn xwe hiştine. Roja 27 Kanûna Yekem a sala 2023an teqînek li taxa Eşrefiyê çêbû. Yek kes hat kuştin û pênc kes jî birîndar bûn. Roja pêncê Kanûna Duyem a 2024an jî teqînek li rêya Raco çêbû. Sê kes bi giranî birîndar bûn. Ev dîmen jî ku ji cadeya sereke ya taxa Eşrefiyê hatiye kişandin, nîşana xirabiya rewşa xizmetguzariyê li nav bajêr e. Cade tijî çal, herî û çirav e. Hawîrdorê cadeyê jî bi konên erebên hawirde tijî bûne. Ehmed Şêxo çalakê Efrînî ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa sedemên xirabiya rewşa ewlehî û xizmetguzariyê li Efrînê kir. Ev nêzî şeş sal bûye herêma Efrînê hatiye dagirkirin. Îro tê ber çava ku dewleta Tirkiyê dagirker her wisa di hikûmeta demkî û komên çekdar ê girêdayê dewleta Tirkiyê nikarên ewlekariyê li Efrînê pêk bînana. Talankirin, dizîn, revandin dewam e li Efrînê. Hev jî bacê wê jî miletê me yê Kurd li wê derê jî didê. Her wisa rewşa xizmetwezarî li Efrînê gelek xerab e. Îro bi kêmasiyê avê û bi firotinê elektrîkê bi hewak fiyatek gelek buha, paqijbûna rê û çêkirina rê, hikûmeta demkî bi erkê xwe re nabe, bi tenê çalak dibe dema mûsimê zeytûna tê ku bacê li ser milet zêde bike. Çavkaniyekê ji nav bajarê Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re got, heta niha tu kes bi tohmeta teqînên ku li herêmê çêdibin nehatiye girtin. Li gorî heman çavkaniyê, ev nîşana wê yekê ye ku grûpên çekdar bi xwe li pişt van teqînan in û encamderên wan bi wan grûpan ji girtin û sizadanê tên parastin. Hisên Umer, Rûdaw.